Peywendiya di navbera mirov û malbata Teyran de bi hezar salin wek perçeyeke xwezayê bênavber dewam kiriye. Di vê pêvajoya demdirêj de mirovahî ji xwarinê heya armancên din her tim ji teyr û çûkan sûdgirtiye. Roj hatiye heman sûdgirtin ji bo aliyê din jî pêkhatiye. Di vî warî da peywendiya di navbera me û yek ji cûreyên Teyran kevokan de mînaka herî balkêş e. Kevok di serdemên kevin de wek rêbazeke ragihandinê dihatin bikaranîn. Ji ber vê jî di jiyana me de cihekî wan ê girîng hebû. Kevok bi taybetî ji bo ragihandinê dihatin xwedîkirin û perwerdekirin. Lêbelê piştî ku rê û rêbazên ragihandinê zêde bûn, xwedîkirina kevokan wek hobiyekî bû perçeyê jiyana me. Em dikarin bêjin ku xwedîkirina kevokan ji bo hin kesan ji karekî zêdetir wek eşqekî ye. Wekî eşqa kevokan a Keke Salah. Navê min Salih. 61 sal عمري من اللي عم ديرودنم امكلي me کوتر دیروکیا وی کوناره و می چاوی خو کری اب 5 سال زیاده خودی دکم او جاوینک مراق هوسک بریام بریم خودی دکر boyağa sandık da boyağı da خودی دکر sandık da babı mı ne deşt beramed da ne deşem خودی kın bu mecib dizi xwedî dikir. Wexta lê haybo dikir sepetê dibir bazarê. Berê bazar hebû. Li Qurşunî camiyê bazara koter hebû. Em diçû meşxwa ji wir dikirî. İhale hindik bû. Bi çaxê îhale tune yek bû dehe bû. Ana îhale çend ciya heye. Werema baxlara jî sade ser kotera jî. Wela meraklî wî evîna wî pir e. Êk xwedî dikir pir e. Sebaba Amedê kevme دیروکیایی مگو یا کوناره مزن بری خودی دکر و جهرم آمد واتی خودی کرن بری ساده جل آمدی هبو آنا ترکیه geneli bela buyi آمدیا چونن کوچ کرن چونن ولاتی ده لبر توپ کرن برن خودی دکن و وقت زیاده ده دشینم بدره لبدره ایک دفروش ایک ددن ناس و دوست اوالی خود Ana herema derve û dünyayê de taklacî xwedî dibe. Ême cem dibin Kekbataz, Yusufî, Kiren Gogala, Zeytunî, vana her insan hez nake. Pirê insana taklacîya hez dikin, em îsimlî, em jêra dibin îsimlî, em îsimlîya hez dikin. Kevnar vê dera, kevne. Ji belavî em Amedê hez dikin. Ez taklacî hez nakim. Ama taklacî posta xwedî dikin pir e. Heval gelek xwedî dikin vê dera. Heke hûn ji Keke Salih bipirsin kevok ji bo we tê çi wateyê, wê wek bersiv bêje kevok ji bo min eşqek e. Lewre peywendiya ku bi kevokan re ava kiriye, ji gelek peywendiyên jiyanê kurtir û xwedî hestên taybetin. Valla zahmet yani vakta dibe bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur misali. Vakta mezene ki iyice öndür da beri milleti serxaniya xwedî dikir, hewşa da xwedî dikir. Ana bela bajarê mezin çêbû, bîna pir çêbû. Êk bînê da rûdine nikane xwedî kir, telvê de cî kirê dikin, öndür da xwedî dikin. Yani azadiya we ji dest wa dirê. Dikin mehkûm dikin berdidin. Tabî me difiran, em jêra dibin köme me difiran. Merakli ve bu pirbun, muğurbeki de evari berdidan, şun derve berdidan, difran, ev digirtin ne didan, nas dosyayı pejdatır ve didin hebude.
Ama ede nadine budu. Ya o mesela dirokiye. Em lidera dirokiya em pır nizanin. Yani adede gusülük ver çi buyi mükevve tegid em cirane hebici em nadine budu. Ama atışta beri de Ahmediye iyi. Nasıl pejdahtır bin cevap hazbıkın no problem. Dedine budu. Keke Salih yek ji kevokbazên Amedê ye. Li Amedê gelek kesên din hene ku wek kevokbaz kevokan xwedî dikin. Herçend zehmet be jî ji xwedîkirina kevokan gav baş ve navêjin. Valla o mesela beri borakhane bu. Dora Ahmed'e tije borakhane bu. Dora çam. Difrotin, pereti difrotin, ticaret evi dikirin. Ana ev tişta nemayı, ev zibla gübravi nemayı. Ana kümes yok temiz dikin torba em davin çoğu. Ya o gübre azot evi zedeyi o fayda evi ji ardra pır, ji xalira. Ji belavi zeveş Ahmed'e ji belavi meşhure. Kume da çe dikirin. و ارخاوی چه دکرن ناو و سریوی دگرتن و جو خود چم جی کلا کاوی دا بو و قومی دا جی لیچکا کوکا خبر دده و حالا جی داجون تکلمه yani beri ام به 20 hava dajun ana 10 hava dajun borakhane jinema beri yani kevok Ahmed'e erkayva temiz bu. Upır bu. Biçya ihale bazarı ki jane tabu khasa tatkani bu kiriya. Yani erkayva temiz bu. Ser şoğul tına bu. Saf züde haliyle atı bu. Ve anacı ser şoğul bu ki harmandına. Ya emin kim bu? Hem de kuranga mı kim? Ederim de 4-5 milyar, 10 milyar. Yaz nukanım birim. Vakta nerim lüve dera demine derbi yeki dera jod dibe. Alura erkayva nesile va naxoş dibe. Yavriyek jibini derke ve tabiri caizse dibin habeş. Çelek dedici nifçe dedim. Yani belavi inki ticareci bu. İnki ne pırt ticaret bu. Beredi çuy hale davetin hale da bol bu, zede bu, hebu, pır bu. Yani kevoke Diyarbakır Ahmed'e pır bu. Ya hale da digirt, mal bazarı digirt. Ana ayaküstü ticaret evi çebuyu, sernigat çebuyu. Veya da davin interneti. Ya halavi ciheyi. Tabii ev kev kotere kevin tünne. Züdde tünne. Hey amana belavi me bere xwedî dikir. Ana bere em dedim berev kefa me jana ranay. Ana jî me em lê meze dikin gencê anayî, cîvanê anayî xwedî dikin, tevlehev dikin. Ji belavî em seçîcînin. Em ya şoxmediyî cîvanê ana ne seçîcî. Lob xwe davê ser. Perê wa heyî nizanim. Kapitalizmi tişkî wereyî. Perê wa bol dikirin. Wala yekê fena min emeklî 5 milyar 10 milyar an nukane bikirin. Ji belavî dest min da dimîne diherim. Ya kokayî dimri ya cem yek ayretî lê dikin. Çölê normal em jê dirin. Wekî ku Keke Salih jî anî ziman îro di navbera kevokbazan de bazarek ava bûye. Her kevok xwedî buhayeke cuda ye. Hatiye wê astê ku hin kevok bi buhayên xwe yên zêde navdar bûne. Her wiha ev pêwendiya kevok û kevokbazan bûye sedema vekirina komeleya kevokan jî.
Valla orijinal nemayı, o şoğul servatını genelde zibatiye hey bunu sersiz kuşiyat şoğulu, çalışma servayı. Seriyana tüneyi. Bülbül emek bir parçalı ve Mısır'ya harap kırın, bir Mesaviye harap kırın. Ya bölge mehrememe ayrıyı. Genelde hem isimli yok hazdıkın. Taklacı postacı bir davi ketnaver avame, komame, postacı yapır bunu. O yüzden derbe berdedin. İddiasız yani. Berdedin. Ne de dernek var şey bu. De havsi hav dernek var yani. Postacı ayrı, taklacı ayrı. İsimli Ahmedici ayrı. Ji bo kevokbazan tirsa herî mezin nexweşî ye. Heke nexweşiyek bikeve nav kevokan, ev yek îhtimal heye ku bibe sedema mirina tevî kevokan. Ji ber vê yekê kevokbaz herî zêde ji nexweşiyê ditirsin. Divaniya me de mesmak diday. Boy nexweşî kevsiz ba me digo kix hebû çaxê pir bû. Nexweşî eşk hebû. Mesmak diday. Ondan sonra êdî çi bû. Qaşkê henara me davêt avê. Hew ilacek tenê hebû navteramîsîn. Ew jî faydayê pir bû. Ana em tînin navteramîsîne 5 kuruş nake. û ana kez ew jî nadiye. Henar jî nadiye. û êdî çi bû? Sımak, ev jitune, devre Avrupa'yı, lisak sole ilaç dinen. Ne baş tabi ya, aliki çebi ki karaciğeri fena insana de takine. Aliki çebi aliki xarabdı ki. Nexweşiyana jî pir zêde bûye. Pir zêde bûye. Pir kevok mirin. Ama nexweş dikevin, ama emi var yana bir otopsiye bu vebayı. Vajî kurmanciye diyor kumukreş. واباي وقت هات قشي ريشت كدبه ولا ما بر اخري ما بحيش حواف فلتان علاج يعني علاجي باش تركب نقاشيانا فربي بري فانا ايرو تنبو انا نقاشي برزيدي سيرجي بوي انتيبيوتيك دوغال انتيبيوتيك جرا دبيجن البلاوي هنگ هوال قالك هوال هنن اوجي تشي دكن ليمون سير دكن نابب ده 15 جيك تاري دا ديلن دیکی تاری دا دیلن و 15-20 روی قدیا دکن آباوی و سیرجی تکلمه ددانک در دخن دکن دوی دوغال انتیبیوتیک جی لکوخکا کevوکان آکک صالح ده gelek cüreyên cuda yên kevokan hene. Zeytûnî, zengo, reşek, miskî, teqlecî û postacî çend ji cüreyên kevokên amedê ne. Her kevokek xwedî taybetiyeke cuda ye. Valla Herem Ahmet'a kıran gogala heyi, zeytuni heyi, atlaz heyi, yusufi heyi, kekme yusufi heyi, kekme atlaz, kekme cigeri, bozak heyi. Bülbül hani Arap bülbül, mavi boran bülbül heyi, parçalı heyi, mısırı heyi. Ondan sonra kekme yusufi heyi, narıncı cigeri heyi. Az şahsi xu bana hazdıkım, bana kodidikim. Az arotiya da bana hazdıkım, bana kodidikim. Edin eve samplı ser posta ve taklacı yaptığını. Kevokbazên li Amedê herî zêde ji avahiyên ku nû tên çêkirin bêzarin. Lewre li ser bînayan cihê xwedîkirina kevokan nîne. Ev yek jî bandoreke neyînî li heskiriyên kevokan dikin. Lêbelê mihricana kevokan a ku di salên dawî da pêk tê, kêfa kevokbazên Amedê xweş kiriye. Goya buyu bajarê mezin, Amed buyu bajarê mezin bîna pirçê bûyî
و her tarafı bu bina. Beri vaktama da binaya hat tüne bu. Dicle kent, embe gaziler. Batıştana tüne bu. Bağlara bu, Suriçiye bu. Herkes goran axu, havşa axu da xwedî dikir, ravaq çê dikir, xwedî dikir. Serxanî kümes axu çê dikir, xwedî dikir. û ana bera bajarê mezin ew dikin. Nukanin bîna da xwedî bikin. Ji bela wî otel çêbû, çendiya Nedîm çêkirî, Hesen çêkirî, Mehmet Batmaz çêkirin bana. Cî danin otel çêkirin, didin kirê. Ciyek mayiyê Nedîme. Nedîm heval ew jî zarotiya xwe da xwedî dike, zû da wî nas dikim. Gelek hevalê yaşlî pir nemayî, fenaberîne cîwanê ana em pirî nas nakin. Em ana bûne xalê we, apê we. Em tên evîna xwe derbas dikin derin. Tabii herkes ciyê xwe kirê dike. Baxima xwe dike dere. û heywanê zav feqîr jî ne azad wela mehkûm hundir da hepse. Êmî wî tenê wî ava wî didinê û derin ber nadin derve. Nukanin bifirînî jî. Waxta bifirînî jî cîran birê nade. Ji bela wî tê da xwedî dikin tenê wî êmî wî didin û derin. A festîval jî hevalkî çêkir, hevalkî cîwan bû, genç bû. Gerçi camêr nas nakim, yani kêfa min jî hat festîval çêkir. Festîval evînê zêde dike. Meraqê zêde dike. Şoxulê temîz dixwaze. Waxtek festîval çê bibe, boyê festîvalê heywanê baş, temîz, erqê berê. Ew li hev xwe çaprazlama bikin. Ondan sonra ew tişkî xweş derxin holê û bibin festîvalê. Daha xweş dibe. Tê taqleciya festîvalê wa pir e. Li ku ciyanê li ku mêzedekî festîvalê çê dibe, ya Amedê çê nedibû. Wela ew cîwan çend hev derketine, kêfa min ji we re tê. Çêkirine ji bela wî belkî erqê temîzê berê derkeve. Derkeve kêfa me îştê. Ji me şunda jî gencê me, hevalê me, gedê me jî xwedî dikin. Êk meraqlî wê hebin ew xwedî bikin. Wela ez neçûm festîvala wê nizanim, pê hesiya min. Ka ji bela wî ana ji bela wî sene nod û dudada min li gund sewa vak Koterê Amedê mixanî çêkir. Ji bela wî zû emeklî bûm, reviyam çûm gund. Ava 28 sala li gundim, zivistanê têm, havînê derim. Welem evînek mezin im, meraq e. Ji min şunda gedê min xwedî dike, ew jî xwedî dikin. Bira xwedî kin jî. Yani evîna min li ser bû, û bûyîna me vê de rabû, mezin bûna me, memûriya me, heps û zindanê me, bil vê de rabû. Ya me ew evîna ketû, eşqa ketû dilê me, sene nod û dudada min li gund xanî çêkir, sir ji bo xatirê we. Ez ana bû bar derim da hûn min navînin. Valla gencek xwedî dike en azından piyasa wî xweş bibe. Şoxula wî hebe, erqê temîz daha xweş derxin, daha baş dibin. Erqê berê derxisana xweş bû. Ew erqê menê berê xweş bû. Em ana li vana mêze dikin kêfa me pir cêrane ama eşqa wî ketî dilê me bela wî em ji xwe re lê mêze dikin. Em waxta lê mêze dikin em cîwaniya xwe tînin bîra xwe. Ew digo waxta me de me vana xwedî nedikin, nexweş bû. Yana mecburê vana bûne. Genç yana jî xwedî dike bira temîz xwedî kin. Bira piyasa pir bilind nekin. Kew pir buha bûye. Kêmaniya te hebe tu nikanî bikirî. Tu bikirî jo cêba te qul dibe. Ji bela wî êk çend hew vî îşa da bûyî profesör pir buha difiroşin. Dest wa dikevin, bira hew di nexapînin. Bira însanetiya dunyayê bidinê, genç dest yox serê wa radin. Bira hevesa wa zêde bikin, hevesa wa neşkînin. Heqaretî li wan nekin. Heqaretî lê xistinin e, cêbe, pereyê. Ewela gotina me viyayî. Wekî ku me bêriya niha jî anî ziman kekê Salih yek ji kevokbazên Amedê ye. Eşqa wî ya kevokan bi salan e ji xwe tu tişt kêm nekiriye. Ev yek dê heya kingê bidome nediyar e.
Lêbelê ya ku xuya dike ew e ku ev eşq dê wek mînakeke balkêş a di navbera me û sewalan de her tim berdewam bike. Köy Ahmet'i ekbirce haskırın avanan kırang cerab diyecek. Yani ticaret de bana hoş, felak hoş dedi. Yani ekbirce haskırın avana haskırın.